Em ilmê cinna hez nakin lê em miletê xwe hez dikin. Em cemaeta xwe hez dikin. Ez rokê diçûme heko pîrmeleka ez rastî kulfetekî hatim kincê miletiyê lê gedekî ha biçûk jî tev. Revî pêşam dest xwe bilind kir me waxt erebe da sekinandinê ew kulfet hat rûnişt rûnişt. Min got metê tu çend salî çaxê got îsêbiya dua te bike min fehm kir min got metê tu pîrî got erê. Min got te bona Îsa bihîstiye? Îsa Nûranî. Got min bihîstiye ez çaxê biçûk bûm pîrka min ew gilî min re dikirin. Min got got min pêşa wê digirt ez diçûm dihatim. Lê îro tenê ew nav tê bîra min Serhat nayê bîra min pîrka min re çi gotiye. Min got sala tu çend salî metrê? Got ez deh sala neha bûme 90 salî. Gel to min ew peya kir. Ez diçime heko min nêrî pey min direve ew kulfet. Min avto paş da da ez hatim peya bû min nêrî ew ez hemêz kirime tê riyê min. Min paş dike paş dike divê ev çi mizgînîke xêrê bû te min re anî. Fikra kê re derbas be gunê evda afû bû. Ev çi mizgînî bû ez êdî bîr nakim. Na ez hemêz kirime naxwaze berde. Dîsa sê cara ew ê kulfetê ez paş da dame vegerandinê. Rast dilê min tije bû. Mînaça destê min jê nedibû. Min dixwest hê zêde rûnêm kêlekê bêjim lê êdî wext têrî nedikir. Ez bawer im Xwedê ew xwey kiriye ruhê wê cinetî ye. Çimkî ew ê kurê Xwedê Îsa Nûranî qebûl kir vira ji nivîsar e. Kê kurê Xwedê Îsa Mesîh dilê xwe de qebûl kiriye, jiyîna wî heta hatê heye. Kê qebûl nekiriye, jiyîna wî tune ye. Îsa ye jiyîn. Gerekî em tevî cemaeta xwe bona qurbana Xwedê xebin. Bona Îsa ku bona te, bona min, bona pismamê te bûye qurban, bona gune afû kirinê gerekî xeber bidin. Lê berî pêş de ew gerekî xwe gunekar bibîne wekî hewce gune afûbûnê ne. Ku ewna hewce Îsa bin. Cîkî heger gunekariya meriva nayê kifşê, Îsa wan re ne lazim e. Lema Xwedê pêş de qanûna xwe da, wê qanûn bû terbetdarê gunekaran ku meriva bişine cem Îsa. Îro roja mizgîniyê ye, roja azayê ye, roja serbestiyê ye. Îsa bawer bikin. Û ruhê we yê aza be, gunê we yê afû be, cihê we yê cenetî be. Xwedê we xay bike.